Doh êvarê Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê yekemîn festîvala wêjeyî li bajarê Reqayê dest pê kir û dê sê rojan dewam bike. Di festîvalê de nûnerên Desteya Çand û Hunerê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Komîteya Çand û Hunerê ya Encûmena Sivîl a Reqayê, Yekîtiya Rewşenbîran, helbestvan û wêjevanên serbixwe beşdar bûn. Di festîvalê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku wêje beşek çandê ye û di hemû qonaxên dîroka gelan de êş û şoreşên wan tomar kiriye. Her di festîvalê de wêjevan û romannivîs Îbrahîm El Xelîl semînerek li ser tevgera wêjeyî û helbestan a bajarê Reqa û Cizîrê da. Piştre beşdaran pêşinyarên xwe kirin û ji aliyê Îbrahîm El Xelîl ve hatin bersivandin. Bi derê em li festîvalayekê a Reqayê ne. Bi rastî her çendî li Rojava giştî festîval çêbûn û me bi kurdiya xwe beşdar bûn. Lê îro di bajarekî wek em bêjin bajarê ereban û em bi kurdiya xwe tevlê dibin. Yanî cihekî serbilindiyê ye ji me re. Li vi derê him semînerên erebî him semînerên bi kurdî tên lidarxistin û him jî yanî helbest û çîrok jî tên lidarxistin. Helbet helbestvanên ereb jî hene û helbestvanên kurd jî hene. Em gelekî kêfxweş in û her hêvîdar in ku berdewam. Dibînin ku li vir geşedanek çêdibe yanî hemû bi hev re hemû pêkhateyên kurd û ereb û suryan bi hev re vî tiştî bi hev re nîqaş dikin. Hereketê tevgera wêjeyî ê em bêjin li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên xwe tê de tên nîqaşkirin, kêmaniyê wê çi ne? مكتبة بورسعيد وتعد من أكثر.